Baş qutabîyan xweştivî. Em û hîn geştneyek bo tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana evro ke em dê behsî bendê şeşê keyn pişka 6-3 zivrokên tezûyê guhor. Qutabîyan xweştivî di vê pişkê de em dê bo hewa xişteyekî deyne diyarkirin ser beraberkirina yasa Ohm yan jî beraberkirina yasa Ohm ser zivrokên tezûyê guhor. Qutabiyên xwiştî di beraberkirina yasa Ohm ser zivrokên tezûyê guhor em dê sê bara wergirîn di vê wanê de. Barê êkê me hey zivroka bergira poxt ya Omî heke bi tenê a li pisyarê de hebû. Barê duwê zivroka haydarê xorî bi tenê heker ê li salê de hebû. Zivroka bargegirî bi tenê heker bijîn sî pisyarê de hebû. Xala êkê em ya berawirdiya wan a bêjîn, bergira xorî bergiriyeke haydana xuyatî nîne anku êla wê sifir e. Xala êkê bû haydarê xorî, haydarê xorî pênasayê her kuylek xudan hawkulkê haydana xuyatî bît û bergiriya xwe ya oyî, omî, nebîtin, ara wê sifir bîtin. Bargegir pênasayê dezgeheke dihête bikarînan bo helgirtina matewza karebê yan barga karebê. Xala duê em behs bikeyn, şêwê şeş 19 de bergiriya poxt bi jêderekê cihazî erkê karebê guhor yê xudan lerzîneke di sinorê point êk hertz de ve hatiye gihandin. Bi şêweyekî voltmîter û emîterek yê nîşander û sifra wan ser nîvekê hilbijêrîn. Şêwê şeş 21 de kuîlê haydarê yê xorî bi jêderekê cihazî erkê karebê yê guhor yê xudan lerzînekê di sinorê Point êk hertz da ve hatiye gihandin. Bi şêweyekî voltmîterek û emîterek yê nîşander û bêjim sifra wan ser nîvekê hilbijêrîn. Şêwê şeşê 23 da bargegirek di zivroka zivrokê de bi jêderekê cihazî erkê karebê yê guhor yê xudan lerzînek di sinorê point êk hertz da ve hatiye gihandin. Bi şêweyekî voltmîterek û emîterek yê nîşander û sifra wan li ser nîvekê hilbijêrîn. Qutabiyên xweştivî em bêne xala sê, di xala sê de ka me çi heye? Hêlkarê bêjin navbera voltiyê û tezûyê de di bergirî de dê bi vî rengî bîtin. Dîsa hêlkarê di navbera voltiyê û tezûyê di haydarê xorî de dê bi vî rengî bîtin û hêlkarê di navbera voltiyê û tezûyê de di bargegirî de dê bi vî rengî bîtin. Qutabiyên xwiştî em bêne xala çarê ya berawerdkirina navbera bergirî û dîsa haydarê xorî û bargegira xorî. Di bergirî de voltiye û tezû bi heman rewede ne anku guşa ciyawazî rewede di navbeyna voltiye û tezûyê de yeksan e bi sifir pile. Belê di haydarê xorî de voltiye berî tezûyê têtin bi guşa ciyawazî rewede 90 pile. Lê di bargegirê de em behs bikeyn ciyawazî rewede anku voltiye piştî tezûyê dikevîtin bi guşa ciyawazî rewede 90 pile. Û tabî xweştivî em bîne xala pêncê hawkêşa voltiyê ya gavê di bergirî de evî rengî ye viya me yeksane VM sin omega t. Dîsa hawkêşa voltiya gavê di haydarê xorî de bi evî rengî ye. V yeksane VM sin omega t komkirinî pay ser du. Dîsa di bargegirî de ciyawazî erkê gavê di bargegirî de bi evî rengî ye. Viya me yeksane VM sin omega t jêbirin pay ser du. Xala şeşê em behs bikeyn. Hawkêşa tezûyî di bergirî de bi vî rengî ye. Taban ev hawkêşên hene yên gavê ne. Aya me yeksane I M sin omega t. Hawkêşa tezûyî di haydarê xorî de bi vî rengî ye. I L me yeksane I M sin omega t. Û hawkêşa tezûyî di bargegirî de jî bi vî rengî ye. Aya me yeksane I M sin omega t. Bêhna xala heftê. Guşe lezatî yan jî guşe lerzîn dihête pîvan prat ser çirke û yasaya wê jî omega du pay f ev e di bergirî de û di haydarî de û di bargegirî de wekî yek e. Xala heştê. Hawkêşa palhêza karebê ya karêger V ya me yeksane V M ser regî du, dîsa bo haydarî û bo bargegirê jî her heman hawkêşe ye. Hawkêşa tezûyê karêger I ya me yeksane I M ser regî du, ev hawkêşe bo haydarî û dîsa bo bargegirê jî nefsî hawkêşe an heman hawkêşe ye. Em bîne pênasa bergira karebê, bergir, bergiriya madeyekê diyarkirî bo derbasbûna tezûyê karebê û dihêtepîvanib om, yasayên bergirî jî ara me yeksane voltiya bergirî ser tezûya bergirî, dîsa ar yeksane viya karêger ser aya karêger. Û ara me yeksan e viya mezintirîn ser aya mezintirîn. Berbesta haydanê hêmayê wê XL e, pênasa wê rêja mezintirîn palhêza karebê li dor her du layên koyîlekê haydanê ya xorî bo mezintirîn bihayê tezûya vê re diçît zivroka tezûyê guhor de û dihête pîvanib om. Yasa wê jî XL a me yeksan e VL ser IL û XL a me yeksan e VE ser IE. XL a me yeksan e VM ser IM. Berbesta bargegirî XC pênasayê jî rêja mezintirîn ciyawazî erkî ye li dor her du layên bargegirê bo mezintirîn bihayê tezûy zivrûk ya tezûyê guhor da û dihête pîvan bi om. Yasa XC jî VC ser IC û XC yeksan e VE ser IE û XC yeksan e VM ser IM. Qutabiyên xweştivîn em bêne xala 11. Bergira karebê bend nîne li ser lerzîna voltiyê. Belê berbesta haydanê rastewxwe bende li ser lerzîna voltiyê. XL a me yeksan e omega L, belê omega me jî du pi e, du pi F e. XL a me dibîte du pi FL. Bîne xala 11 di bargegirî de berbesta bargegirî berovajî bende li ser lerzîna voltiyê. X ya me yeksan e êk li ser omega c û em çiyên c omega jî binivîsîn du pi f dê x c bîte êk li ser du pi f c. Xala 12 Şiyana hindabûyî di zivroka tezûyê guhor de di bergirê xorî de piya windabûyî dê bîte IE lêkdanî VE û piya windabûyî IE duca lêkdanî R û piya windabûyî VE duca dabeşî R. Dîsa qutabiyên xweştivî piya AC yeksan e nîva piya DC anku şiyana tezûya guhor nîva şiyana tezûya negor e. Şiyana hindabûyî di zivroka tezûyê guhor de taydarê xorî de nîne. Her wesa şiyana hindabûyî di zivroka tezûyê guhor de di bargegira xorî de nîne. Em bihîne xala 13 wiza germiyê ewa di bergirî de peyda dibît î yeksane pîlek danî tî cihê pî em tişên wan her sê hawkêşê dîb danîn îya me em tişên bêjîn ay î duca lêkdanî ar lêkdanî tî û îya me yeksane vî î duca ser ar lêkdanî tî. Wiza germiyê di haydarê xorî de nîne, her wesa wiza germiyê di bargegirê xorî jî de nîne. Qutabiyên xweştivî xaleka dî heye bargegirî hêmayê wê sî ye, rêja di navbera mezintirîn bihayê çendeya barga helgirtî di nav Bargegirî de QM û mezintirîn cihazî erkî li dor her du layên bargegirê VM û dihête pîvan bi farad, yasaya bargegirî jî sî yeksan e, QM ser VM. Qutabiyên xweştivî ev xiştê henê tivêt hîn ji ber biken da pisyarên evan barên henê bi sanahî bikevin. Qutabiyên xweştivî em bihîne pênasa bihayê karîgeriya tezoyî. Bihayê tezoyê guhor ew ê heman karîgeriya germiyê peyda diket ya tezoyê negor di heman heyama heyamê de peyda diketin. Qutabiyên xweştivî ev pênase li sala 2016 û 19 jî hatibû ew ê jî dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin. Em bêne pisyareka dî bo çî ew wiza tezoyê guhor berhem tînîtin û mezintirîn bihayê wê IM, bîtin, yeksan nabîtin, bi wê wizê ewa tezûyê neguhor berhem tînîtin ku bijim heman bihayê mezintirîn IM hebîtin. Bersiva evê pisyarê, çunkî bihayê gavê yê tezûyê guhor çerxekê de bi tenê di gavekê de yeksan e bi mezintirîn biha. Qutabiyên xweştivî, nûke jî em bihîne nimûna şeşcîm, bihayê karîgeriya tezû û palhêza karebê. Dînamoyek mezintirîn palhêza karebê ya wê 205 volt hate gehandin gel bergiriyeka 115 ohm. Qutabiyên xweştivî, VM di nav nimûnê de dame 205 volt e, R jî ya dame 115 ohm. Pisyarê de çi me divêt? Bihayê karîgeriya ciyawazî erkî bijmêre, me VE nîne. Her wesa bihayê karîgeriya tezwê di bergirî de bîne der, me IE jî nîne. Dîsa paşî mezintirîn tezû yê tezûyê guhor di zivrokê de bijmêre, me IM jî nîne. Qutabiyên xweştivî em bihên di wî xiştê berî nûke de me bi hewe daye diyarkirin, em bihîne yasayên wan a. Me VE ma hey û me VE dibêtin. Em dibêjin VE ya me, VE yeksane VM. Dabeşî regê duê. VM a me 205 regê du jî em bijîn êk payîn 414 em van her du jimara dabeş bikeyn dê bîta 145 volt. Ev e bû me VE derkeft. Me VE ya hey û me R jî ya hey em dişeyn IE jî derêxîn. Yasa R yeksane VE ser IE me IE nîne dê bêjîn VE dabeşî R VE ya me jî me ya bi xwe derê xistî 145 dabeşî 115 IE ya me jî dê derkevît 1.26 ampere. Em bihên qutabiyên xweştirî IM ê biderêxîn, em dişên du rêka IM ê biderêxîn. Bêjîn IE ya me yeksane IM ser regê duê. Vê rê jî em dişên bêjîn IM a me yeksane IE lêkdanî regê duê. IM a me yeksane IE a me êk payîn 26 lêkdanî regê duê jî êk payîn 414. IM a me jî dê derkevîtin êk point 78 ampêr. Otobiyên xweştivî em diçên IM ê bi rêka arê jî biderêxîn yan em diçên vê rêkê jî bi xwe biderêxîn bijîn ara me yeksane VM ser IM û li vê rê jî IM a me yeksane VM ser arê. VM di pisyarê de da me 205 e. Arjiya da me 115 ye. Ev e jî dîsa dê bi me derkevît êk point 78 ampere. Qutabiyên xweştivî her wekî evê nimûnê wekî evan nimûna me hel kirî gelek pisyarên wîzarî jî hatîne. Ewana jî hemiya dê bi har ser şaşê deyne diyar kirin. Hîn jî çiyên evan pisyarê yên henê hemiya everekê şirove bikin. Qutabiyên xweştivî ew xiştê destpêkê ev ê me bi hewe şirove kirî. Ser wî xiştê henê çend pisyarên wîzarî jî hatîne. Em wan pisyarên ser bergira xorî ya barê êkê bi hewe li xwarê bideyne diyarkirin ka çawa pisyarên wîzarî li ser hatîne. Dîsan qutabiyên xweştivî em bihên wan pisyarên wîzarî yên li ser haydarê xorî jî di nav ewî xiştê de hatîn wana jî bi hewe li xwarê bideyne diyarkirin. Paşî qutabiyên xweştivî wan pisyarên wîzarî jî em bi hev deyne diyarkirin yê li ser hayda bijîn bargegira xorî jî hatîn ewa jî dê bi hev li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî em bihîne nimûna şeşdal yasa om bo zivroka bergiriya xorî. Sopeka karebê bi ciyazî erkê guhor mezintirîn bihayê wê Bêjin 282.8 volt e kar diketin. Eger bergiriya sopê bêjin yeksan bît bi 500 ohm VM pisyarê de 282.8 volta da me R jî 500 ohm ya da me. Wiza germiyê awa peyda bît bijmêre me wiza germiyê awa peyda bît nîne. Eger tezoa karebê bo demê nîv demjimêrê di sopê de biçîtin, qutubiyên xweştivî, nîv demjimêr yanî 30 deqîqe çimkî êk demjimêr 60 deqîqe ye, nîv demjimêr dibîte 30 deqîqe. Erê bihayê karîgeriyê yê tezûy çend e? Me ay î jî nîne. Qutubiyên xweştivî dîsa dabine ku regê du jî êk payîn 414 yanî eve jî pisyarê da ya da me ku regî duê eve jî êk payîn 414 û tabîyan xweş dibî em bihên yasa wiza germiyê ya me yeksane VE duca ser R lêkdanî T û tabîyan xweş dibî nav van zanyariya da me VE nîne. Em bihên pirêka VM-ê em dişên bi xwe VE-yê bi derêxîn. VE ya me yeksane VM ser regê duê. VM ya da me 282.8 da beşî êk point 414 dê bi me derkevî 200 volt. Em bihên daynet nav yasa wiza germiyê de 200 puan Bergir jî 500 e. Lêkdanî. Qutabiyên xweştivî dem deqayê da me vê em va deqa jî biguhrin keyne çirke. Dê lêkdanî 60 keyn her deqîqeyek 60 çirke ye. Tiya me jî dê derkevît 1800 çirke. Em bihên vê rê jî bijîn lêkdanî 1800. Iya me yeksane 144 000 ev e col. Û tabî xweştivî heker pisyarê de bi me kire kîlo col em jî dê cola guhrin keyne kîlo col dê da beşî hezarê keyn iya me dê bîte 144. Kîlo col. Dîsa qutabiyên xweştivêt pisyarê de me IE jî nîne. Yasa bergirî aram e, yeksan e, VE dabeşî IE, me IE nîne, IE ya me yeksan e, VE ser R, VE ya me 200 dabeşî em bêjîn R a me jî 500 e, IE ya me jî dê derkevîtin point çar Ampêr. Qutabiyên xweş divî her ev pisyara sala 2016 jî wîzarî hatibû, ew ê jî dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweş divî em bêne pisyara sala 2017 ya wîzarî. Bergirekê 20 ohm bi her du layên ji derekê tezûyê guhur ve hate gehandin. Eger çenda wiza windabûy ya hatiye guhurîn bo wiza germiyê di bergirî de di meyana pênc minit de, yeksan bît bi êk point pênc kîlocol. Erê bayê karêgeriyê tezûy ewê di bergirî de diçît çend e? Qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyarê ariya da me 20 ohm e û dem jê da me pênc deqîqe ye û dîsa wiza germiyê jê da me êk point pênc kîlocol e, me aya karîger nîne. Em bihîn qutabiyên xweştivî êkem car vêd evan deqîqa em guhrîn keyne çirke dê lêkdanî 60 keyn tiya me dê bîte 300 çirke. Û kîlocol jî em dê guhrîn keyne col dê lêkdanî hizarê keyn. Eve jî ya me dê bîte 1500 col. Em bên qutabên xweştivî ew yasa van zanyariya pêk ve girê det î yeksane ay î duca lêkdanî ar lêkdanî tî. Zanyariya bi dayîna cewada î 1500 e me ay î nîne twandû lêkdanî ar jî 20 e û tî jî 300 e. 1500 yeksane dibîte 6000 IE duca. Me IE nîne IE duca me yeksane 1500 dabeşî 6000 bijîn IEya duca dibîte point 25 em regî ducayî bi her du la jî werbigrîn IEya me IE dibîte point 5 Ampêr. Qutabiyên xweştivîn pisyara sala 2019 jî her wekî evê pisyare evê jî dê bi hewe li ser şaşê deyne diyarkirin hîn jî çiyên evê pisyarê bi heman rêk bi xwe şirove bikin. Qutabiyên xweştivîn em bêne pisyareka dî ya sala 2017 ji derekê erguhor bihayê cihazî erkê wê karêger 10 volt e û lerzîna wê jî 50 hertz bû. Dê hawkêşa cihazî erkê wê yê gavê bergirî de bîte. Otobiyên xuştî, zanyarî VIya da me 10 volt e û lerzînciya da me 50 hertz e, me hawkêşa gavê bergirî de nîne. Heke em bihîne hawkêşa gavê bergirî de Vya me yeksan e VM sin omega lêkdanî T. Qutabiyên xweştîvî me VM nîne û me omega jî nîne. Em bihîn bi xwe VMê bi derêxîn. VIya me yeksan e. VM ser regî du. Heker vêrê em bêjîn VMa me dê bêjîn yeksan e VI lêkdanî regî du. VMa me yeksan e 10 regî du ev e volt. Qutabiyên xweştivî bi xwe ji regî xilas nekir çunkî nav hilbijartina de regiyê hey. Em bihîn me omega jî nîne. Omega jî qutabiyên xweştivî heger em guhên bi xwe bi derêxîn yasa omega jî omega yeksane du pay f yeksane du pay lêkdanî 50 ev e jî dê bi me derkevît omega yeksane sat pay yekayê jî rad ser çirkê. Qutabiyên xweştivî dîsa min xweş pay jî xilas nekir çunkî pay jî yê di nav hilbijartina de hey. Di hîn dayîna cihê vê de vî yeksane vî ê me ya derêxistî 10 regî du sin omega jî me ya hey sat pay t qutabiyên xweştivî ev e jî dê hawkêşa gavê bît di ber girî de. Bersiva me dê evî. Şêwey bîtin V yeksane 10 regî du sayn sad pay tî. Qutabîyan xweş dibî. Her wekî ev ê pisyarê pisyarek li sala 2019 jî hatibû. Ew ê jî dibiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Hîn jî tişên ev ê pisyarê bi heman rêk şirove bikin. Qutabîyan xweş dibî. Em bihîne nimûna şeş ha yasa om bi koylê xorî. Hawkolkê haydana xoyatî yê koylekî yeksane bi payn du Henry. Bergiriya wê ya omî ya piştguh havêtiye bi jêderekî erguhor, lerzîna wê 50 Hertz ve hate gehandin. Berbesta haydanê ya koylî û tundiya karîgeriya tezûya wê re diçît bijmêre. Eger hat û ciyawazî erkê karîger 125 Point şeş volt bîtin. Her du hawkêşên gavê yên tundiya tezwîd kwîrî de diçît û ciyawazî erkî dûr her du layên wê bi nîşana demî binivîsîne. Qutabiyên xweştivî zanyariyên nav pisyarê de hawkolkiya haydana xoyatî payndû Henriya da me, lerzîn jî 50 hertz e. Me berbesta haydanê XL me nîne û me IE Aya karîger an tezwa karîger jî me divêtim derê xîn demê bijîn palhêza karîger VE jî 125.6 volt bîtin. Her du hawkêşên gavê ya tezoyî û dîsaya ciyawazî erkî jî ji me divên. Û tabî yên xweş dibîn heger em bihîn me L û F her dukî teyên dîşên XL ê derê xîn. XL a me yeksane du pay F L zanyariya dayna cihê de XL a me du lêkdanî sê point 14 lêkdanî 50 lêkdanî point du evan jimara jî em lêk bideyn dê derkevît 62 point 8 ohm. Ev e bo me berbesta haydanê derket. Em bihîne qutabiyên xweştivî dê çawa IE derêxîn. XL a me yeksane VE dabeşî IE. Me IE nîne dê bêjîn VE ser XL e. VE ya me jî qutabiyên xweştivî me ya hey 125 point şeş dabeşî 62 point heşt ev jî dê derkevî du amper. Dîsa qutabiyên xweştivî pisyarê da hawkêşa gavê bo tezûa îş me divêt û dîsa bo ciyazî erkî jî. Me em bêyne ya ayê aya me yeksane ay m sin omega t. Qutabiyên xweştivî me ay m nîne û me omega jî nîne. Em bêyên bi xwe wana jî biderêxîn. Ay i ya me yeksane ay m ser regî du. Li vê rê heke em bêjîn ay m a me dê bêjîn yeksane ay i lêkdanî regî du. Ev e du regî du amper. Dîsa qutabiyên xweştivî me ev omegaya jî nîne. Heger em bihîn bi xwe omegayê jî biderêxîn ev omega henê jî omega me yeksane du pay f yeksane du lêkdanî pay lêkdanî dîsa f a me jî 50 ye. Ev e jî qutabiyên xweştivî dê bi me derkevîtin omega yeksane sed pay ya gavê jî rat li ser çirke. Paşê dihîn evan zanyariya danîne cihê evê hawkêşê de qutabiyên xweştivî dibêjîn aya me yeksane ay êma me du regî du sin omega me jî sed pay T. Ev e qutabiyên xweştivî hawkêşa gavê bo tezûyê derkeft. Em bîne hawkêşa gavê bo ciyawazî erkî haydarî de V ya me yeksane VM sin omega T komkirinî em nav haydarî de qutabiyên xweştivî me digot voltiye bera ya tezûyê têtin not digiriya dê komkirinî pay ser dûkê. Dîsa qutabiyên xweştivî her nav evê pisyarê nav vêya sêş de me VM nîne. Em dê hîn bi xwe yekem car VMê jî derêxîn. VE ya me yeksane VM ser regê duê. Heger em bihên bêjîn VM a me dê bîte VE lêkdanî regê du. Me VE ya hey 125.6 regî du ev e jî volt. Bîm dayne cihê vê de qutabiyên xweştivî. V ya me yeksane 125.6 regî du sin omega me jî 100 pay t komkirinî pay ser duyê. Qutabiyên xweştivî ev e jî hakêşa em bêjîn ciyawazî erkî nav haydarê xorî de evî şêweyî bû. Qutabîyan xweştivîn çend pisyarekên din jî li ser vê hene. Ewana jî li xwarê dê bi hewedeyîne diyarkirin hîn jî çiyên van pisyarên hene şirove bikin. Qutabîyan xweştivîn em bîne nimûna şeşwaw yasa om bo zivroka bargegirî. Jêderek lerzîna wê sat serpay hertz û ciyazî erkê karîger di navbera her du layên wê de 200 volt bû. Bi bargegiriyeka karebê ya bargegiriya wê 200 microfarad ve hate gehandin. Berbesta bargegiriya bargegirê û tundiya tezûya karîger di zivrokê de û mezintirîn buhayê çendeya bargê ewa bargegir heldigirît bijmêre. Qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyara me lerzîn ya daeme sat serpay hertz e û VE jî 200 volt ya daeme C jî 200 microfarad. Qutabiyên xweştivî eva micro e em dê gorîn dikêne farad dê bîte 200 lêkdanî deh salib şeş eve jî farad. Berbesta Bargegirî eksî me nîne, tezûa karîger me nîne û mezintirîn barge QM jî me nîne. Qutabiyên xweştivî di pisyarê de me C û F teyn em dişên eksiyê derêxîn. Yasa eksiyê yeksan e, Ek li ser du pay F C. Eksiya me yeksan e, Ek li ser du pay lêkdanî lerzîna me jî sat ser pay lêkdanî sî jî du sat lêkdanî deh tuan salib şeş. Ev paya dê digel vê payê kurt bît ek siya me dê derkevîten bêjîn 25 o. Ev hebû me ek sî derket. Qutabiyên xweştivî heker em bihên dê ça ay iyê derêxîn em bêjîn ek siya me yeksan e VI dabeşî ay î. Ay iya me yeksan e VI dabeşî ek sî. Ay î yeksan e VI ya me 200 dabeşî 25 ev jî dê derkevît 8 Amper. Qutabiyên xweştivî me QM jî nîne. Yasa QM QM yeksane C lêkdanî VM. Belê me VM nîne. V iya me yeksane VM ser regî du. VM a me dê bêjîn VI lêkdanî regî du. Ev e jî 200 regî du volt. Em bêhîm dayîne cihê yasa QM de. QM a me yeksane 200 lêkdanî deh tuan salib şeş ev e sî bû. VM a me jî 200 regî du. Evan jimara jî qutabiyên xweştivî heke em lêk bideyn dê bi me derkevît 0.056 kolom. Dîsa qutabiyên xweştivî her li ser evê nimûna hene gelek pisyar me hene. Ewana jî li xwarê dê biha li ser şaşê deyne diyar kirin. Hîn cî çiyên evan pisyarên hene hemiya şirove bikin. Qutabiyên xweştivî heke em pisyareka giştî çêbikeyn û jêderekî bideyn û hindek pisyara li ser evî jêderê hene bikeyn. Pisyarek bi evî şêwey em bêjîn, Di zivrokeka tezûa guhur de hawkêşa cîwazî erkê karebê yê gavê bêjîn viya me yeksane 141.4 sayn sed pay tî komkirinî pay ser du evana bijmêre. Reqem êk. Barê zivrokê. Qutabiyên xweştivî barê zivrokê li vêrê dê çi bîtin? Eva henê heke em bêjin barê zivrokê çunkî li vêrê komkirinî pay serdûya digel da anku xala êkê barê zivrokê dê zivroka haydarê xorî bît. Heger vêrê jêbirin ba da bêjîn zivroka bargegira xorî. Heger pay serdû di vêrê de neba qutabên xweştivî, di wî demî de da bêjîn zivroka bergira xorî. Em bêne xala duê. Xala duê de em bêjîn me çi dibêtin mezintirîn buhayê voltiyê. Mezintirîn buhayê voltiyê jî di vê wêneyê de ha ev e VM e. VM a me 141.4 Volt e. Omega me jî ev e jî sat pay rad ser çirke ye û theta me jî li vêrê pay ser du rad. Otobiyên xweş dibî em bihên liqê duê çişme dibêtin. Ya duê dibêjît VM çend e? VM a me yeksan e 141.4 Volt. Em bêne xala sê. Ya sê de dibêjît mezintirîn firyatiya voltê. Qutabiyên xweştivî pênasa firyatiyê di bendê bêjîn sê de me digot mezintirîn ladana cihê hevsengbûnê. Bo voltiyê jî em çên bêjîn mezintirîn. Bêjîn voltiyaj cihê hevsengbûnê. Ev jî em dişên bêjîn vêrê firyatiya me ku eya hêmayê wê yeksan e. Em bêjîn VM û her debîta 141.4 volt. Ev e jî firyatî. Em bêhne ya çarê. Ya çarê de qutabiyên xweşdivî pisyarê de çişme dibêtin. Em bêjîn bihayê karîgeriya voltiyê. Em bêjîn me VE nîne. Qutabiyên xweşdivî VE ya me jî yeksan e VM ser regî du VM a me 141.4 dabeşî 1.414 ev e jî dê me derkevîtin bêjîn 100 Volt. Dîsa em bihên qutabiyên xweşdivî ya pêncê em bêjîn ka çi bi derê xînîn guşe lezatî jî me nebîtin ya pêncê heker em bêjîn guşe lezatî omega me ew jî dîsa sat pay yeka wê jî qutabiyên xweşdivî rat ser çirke. Em bîne xala şeşê ka di nav pisyarê de çişme dibêtin. Xala şeşê heke em behs bikeyn nav xala şeşê ji de dibêjîtin lerzatiya voltiyê an lerzîna voltiyê. Qutabiyên xweş dibîn lerzîna voltiyê jî me êf nîne. Ev êf heş me dibêtin ev e ya şeşê bû. Omega me digot du pay êf e. Li vêrê jî êfa me yeksan e. Omega li ser du pay ev e ji dêbîta sat pay sat pay dabeşî du pay ev e jî derkevî 50 hertz. Em bîne xala heftê qutabiyên xweşdivî di pisyarê de dibijî di guşê cewazê rewa de. Theta me jî li vêrê em dibêjîn pay ser du rad yan jî not pile. Li vêrê em çiyê bêjîn ciyazî erkî pêş tezwê dikevîtin bi guşeya ciyazî rewa de pay ser du rad yan jî not pile. Em bêne xala heştê demelerz em derêxîn ka dêya ça bîtin. Me tî jî di vêrê de nîne. Qutabiyên xweşdivîn tî jî heke em bihêne yasa wê em bêjîn tî yeksane êk li ser F yeksan e. Êk li ser 50 ye. Ev e jî dê bîta 0.02 çirke. Qutabiyên xweşdivî ser evî şewazê hene. Her sal pisyarek an du pisyarên ezmûnên wîzarî ji evî hawkêşa hene an hawkêşeka wekî vê tînin. Qutabiyên xweşdivî di mahîka evê pisyarê em jî dê gehîne di mahiya wana me ya evro. Heta em û hîno waneka dî dê hewe hîlne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.